Di nava vê mehê de rêze binpêkirin hatine kirin ku li dijî xaleke kontrolê ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn li nêzî Şêx Maqsûdê êriş pêk hat û riya navnetewî ya Heleb û Reqayê li nêzî Dêrhafrê hate girtin. Şêniyên her du taxan nerazîbûna xwe der barê binpêkirinên hikûmeta veguhêz û nepêkanîna xalên peymanê anîn ziman û gotin, Hikûmeta veguhêz peymanê binpê dike. Bi serbest û bi azadî. Xweste ku hêviya me giştik hevî lê ema demik em balê xwe didinê astengir tên çêkirin, rêk tên girtin, dor Şêx Mesûd Eşrefiyê bi zed tevlihevî tê çêkirin. Naxwazin ku lihevhatinekî miletê Sûriyê ku li hev bike û bi hevdu re di heyatekî însanî de bi hezkirin û wekhevî biîşin. Teban hew jî meslehetin hin keso li pişt heye naxwazin yekbînê miletî Sûriyê çêbê. Lê enî yekbîna miletî Sûriyê serkeftinkê çêdike tinebîna wan dide nîşandan. Ji ber wê naxwazin. Em dibînin du pêr êrişik hat ser Şêx Mesûd. Bi xwe îtîfaqî çêbî navberê îdarê Heyî Viderê û mabênê hikûmetê Şamê ve ê Helebê ino rêka vekin milet herê werê neqwemî ji kesî nebin. Yanî herî ti tenequl wek dibên mabênê vir, mabênê Şerqul Ferêt, mabênê bajêr, mabênê Yanî ge herin werin kes gindiyo neseknînê asteng nekê. Ema di vê demê poşê de em dibînin ko milet digirin, şebobo digirin, rê qut kirine. Yanî ko hedefê xwe li pişt vî ew ê çi ye, hedef çi ye? Ko em bang li Umma Mutehîdê dikin, em bang li li hiqûqil însan dikin, mila tedexul kin, hedekî jê re dînin hikûmetê Şamê çira vî tiştî tînê serî miletî vi derê, miletî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. 1 نيسان تم عقد اتفاقية بين حكومة دمشق وبين مجلس حي الشيخ مقصود والأشرفية وكان من أساس هالاتفاقيات اللي انبرمت والبنود اللي تم الاتفاق عليها حرية التنقل بين الشمال شرق سوريا وبين حلب. Peymana yekê Nîsanê ku ji bo pêşxistina jiyana hevbeş û parastina aştiya navxweyî hatiye îmzekirin, ji hêla hikûmeta veguhêz ve bi awayekî sîstematîk tê binpêkirin. Ev yek bi piştgiriya hin hêzên derve re tê kirin û armanca wan dirêjkirina dema krîzê ye. Xalên 3 û 8 yên peymanê hatine binpêkirin. Li gorî van xalan, Wezareta Karên Hundir bi hevkariya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ji bo parastina şêneyên her du taxan berpirsyar in.